Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 5 Hezîranê 2025 pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Kampanyaya Em dixwazin bi serdana Birêz Abdullah Öcalan bikin hat destpêkirin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ev bi salan e kampanya û çalakiyên cûr be cûr tên lidarxistin. Foruma Aştî û Azadiyê li Ewropa kampanyaya dirûşma Em dixwazin serdana Abdullah Öcalan bikin da destpêkirin. Forumê bi sê sernavan kampanya û armanca xwe ragihand. Pêşî bi sernava Em çi dibêjin wiha tê gotin. Rêberê damezrêner ê PKK Abdullah Öcalan ev 26 sal in ji aliyê dewleta Tirk ve li Girava Îmraliyê di bin şertên tecrîdê de tê girtin. Tevî vê jî di 27 Sibatê de banga Aştî û Civaka Demokratîk ragihand. Vê bangê hemû kevirên li ciyê xwe danîn ser hev. PKK li ser vê bangê agirbestek yêkalî ragihand û di demeke kurt de kongreya xwe li dar xist. Biryar da ku tekoşîna çekdarî ya li dijî dewleta Tirk bi dawî bike. Hem bangawaziya Öcalan hem jî ev gava PKK ji bo pirsgirêka Kurd çareseriyeke aştiyane firsendeke dîrokî derxist holê. Bêguman ev firsend ne tenê ji bo aştiyê lê ji bo azadî, wekhevî, edalet û demokrasiyê jî zemîneke xurt pêşkêş dike. Em wek damezrînerên Foruma Aştî û Azadiyê ya Ewropa ji bo ku ev firsenda mezin neyê wendakirin destên xwe bilind dikin. Sernavê duyemîn bi gotina em çi dixwazin vê peyamê dide. Em dibêjin Birêz Öcalan ku bi bangawaziya xwe îspat kir ku dikare çekan bêdeng bike. Divê ji bo ku di rêya aştiyê de gavên xurt bavêje şertên wî tavilê bên sererastkirin. Divê astengiyên li pêşiya parvekirina fikrên wî yên ji bo Tirkiye, Kurdistan, Rojhilata Navîn û heta cîhanê bên rakirin. Ji bo vê yekê em dixwazin pirsên xwe jî bikin. Raman û pêşniyarên wî yên ji bo avakirina cîhaneke baştir bizanibin. Em dizanin ku ev yek bi têkiliyeke rasterast a bi Öcalan re bêyî ti astengî pêkan e. Em dixwazin Öcalan bibînin, jê bipirsin û bersivên wî bibihîsin. Em dixwazin serdana Öcalan bikin. Forum di sernavê sêyemîn de jî ji raya giştî vê pirsê dike, Tu dikarî çi bikî? Em bang ji her kesê ku dixwazin tecrîda li ser Öcalan rabe dikin ku ji bo pêşxistina aştiyeke mayînde bi roleke çalak bilîzin. Em jî wê daxwaz dikin ku bi awayekî fermî an kesane ji Wezareta Dadê ya Tirkiyê destûra serdana Girtîgeha Girava Îmraliyê bixwazin. Van daxwazan bi riya e-posta û nameyan bikin. Hûn dikarin vê bangê bi medya dîjîtal li hemû raya giştî bikin. Hûn dikarin li ser malpera me ya fermî ku li ser ekranê we ye hemû hûrguliyên kampanyayê bibînin. Bijîşkan bal kişandin ser şertên Îmraliyê yên li ser tenduristiyê. Endama Meclisa Tenduristiyê ya bajarê Kobanê Nesrîn Şêxo, bijîşk Muhammed Arîf Elî û Tewfîq Şêx Ehmed derbarê pergara Îmraliyê û bandora wê ya li ser tenduristiya Rêber Abdullah Öcalan de ji ANF'ê re axivîn. Doktor Nesrîn Şêxo da zanîn ku zîndan bandoreke neyînî li ser tenduristiya însanan çêdike û got, 26 sal e Rêber Apo di zîndanê de ye. Ev jî bandorê li ser fîzîka Rêber Apo dike. Ez bang li hêzên navneteweyî û saziyên mafên mirovan dikim ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bikevin nava tevgerê. Doktor Muhammed Arif Elî jî destnîşan kir ku Rêber Abdullah Öcalan 26 sal in di zîndana Îmraliyê de ye û got, Em nizanin rewşa wî ya tenduristiyê çawa ye. Hem zîndan hem jî tecrîd heye, lewma ev bandoreke neyînî çêdike. Zîndan bandorê li ser çav, pişt, ling, nefes û xwînê çêdike. Divê demildest azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were. Doktor Tewfîq Şêx Ehmed jî xwest ku lijneyek tenduristiyê ya navneteweyî bê avakirin û biçe Îmraliyê rewşa Rêber Abdullah Öcalan bişopîne. Hevrêyên Riza Altun û Ali Haydar Kaytan, Haydar Varto, Serhat Engîzek û Rauf Karakoçan bersiv dan pirsên ANF'ê û behsa wan kirin. Haydar Varto di kesayeta Riza Altun û Ali Haydar Kaytan de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anîn û got, Vegotina bîranînên heval Riza û vegotina jiyana wî hem xemgînî çêdike û hem jî hînker e. Heval Riza mirovekî bi keyf û coş bû, jêhatî û hevalekî pir baş bû. Mirov her tim dixwest bi wî re bijî. Min hevalê Riza di salên 1996 û 97 de li qada Rêbertî nas kir. Li ser wî hin agahiyên min hebûn û me navê hevalê Riza bihîstibû. Me zanîbû ku ew bi hevrê Hayrî û Mazlûm re li ber xwe daye. Em li akademiyê bi hev re axifîn. Hevdîtinek kurt bû. Haydar Varto got ku piştî demeke dirêj di sala 2007 û heştan de li Xinêrê me hebû didît. Heta havîna 2014 an em bi hev re man û me di komîteya siyasî de kar dikir. Ew demên xweş bûn û heval Riza bi hurmet bi bîr tînim. Raûf Karakoçan jî di şexsê Riza Altun û Alî Haydar Kaytan de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Min heval Riza di bihara sala 96 an de li Zapê nas kir. Ew berpirsyarê biryargeha Zapê bû. Em jî ji bajêr hatibûn, hejmara me nêzîkî 30 kesî bû. Bandora wî ya yekem ew bû ku xwedî kesayeteke mezin bû. Ez jî demekê di girtîgehê de mam û bi riya xwendina îdianameyan min heval Riza nas kir. Mirovekî pir aktîf bû û asta wî ya çalakiyê bilind bû. Rêvebiriyeke ku mora xwe li pêvajoyê xistiye, fermandariya leşkerî kiriye û weke yek ji kadroyên pêşeng navê wî derbas dibû. Xwedî sekneke bi heybet û resem bû û xwedî otorîte û gotin bû. Serhat Engîzek jî di şexsê hevalê Riza û heval Fuat de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Min heval Riza di payîza sala 1976 an de li Tuzluçayî ra Enqerê nas kir. Ez 19 20 salî bûm û min şoreşger û apociyan qet nas nedikirin. Lê bala min li ser çepgiriyê bi taybetî jî li ser meseleya Kurd hebû. Her dem nav û dengê apociyan dihat bihîstin. Ez çûm û min bi hevalan re hevdîtin kir. Birayê hevalê Riza Haydar, Kara Ömer û hevalê din Alî, Yusuf û hin hevalê din hebûn. Ez bi riya van hevalan tevlî perwerdeyê bûm. Ji ber ku ez di nava karên rêxistinî de nebûm, heval Riza got, hê zû ye, bila piştre beşdar bibe. Min got çima ji min re gotiye bila niha raweste. Ez ketim pey şopa hevalê Riza û rojekê me ev li kolanekê dît. Min jê re got karê min bi te heye. Li min nêrî û got çi karê te li gel min heye? Min jî got te wiha gotiye. Got niha karê min heye û çû. Hevdîtina min a bi heval Riza Altun re bi vî rengî çêbû. Me derfet dît ku piştî salên 2007 û 2008 an hevrê Riza Altun baş nas bikim. Bi rastî jî pir jêhatî bû. Zekayeke wî ya pratîk hebû û otorîter bû. Şaxa Komeleya Hiqûqnasan a ji bo Azadiyê OHD ya Rihayê têkildarî binpêkirinên mafan ên girtîgehan daxuyanî da. Daxuyaniya malbatan û OHD li ber girtîgehê hat dayîn. Gelek kesên ji saziyên sivîl û xizmên girtiyan beşdarî daxuyaniyê bûn. Koordînatorê Komîsyona Girtîgehan a OHD a Rihayê Emre Çaylan ku rapora binpêkirinê parve kir wiha got, Lêgerînên li girtîgehan tîpa T a Rihayê ku ji endametiya PKK tên mehkûmkirin, pêkanînên li hemberî kesên diçin serdanê li dijî mafê mirovan e. Ji van kesan 12 kes ragandin ku bi pêkanînên mîna lêgerîna tazî re rû bi rû mane ku ketin hundir. Di nav 12 kesan de neh jin û sê mêr jî hene. Ev bi awayekî zelal pêkanînên piçûkxistinê ye û ev yek jî îşkence û kiryarên xirab e. Çaylan bang li Wezareta Dadê û saziyên mafên mirovan kir ku li hemberî van pêkanînan bêdeng nemînin û lêpirsîn bên vekirin. Daxuyanî bi berzkirina durişma Bijî berxwedana zindanan bi dawî bû. Hacî Haykir 31 sal in di zindanê de ye. Şeşê Hezîranê cezayê wî qediya. Lê berdana wî ji aliyê Desteya Çavdêrî û Darî ya Zindanê ve tê astengkirin. Hevjîna wî Şîrîn Haykir dibêje ya dewleta Tirk dike zilm e. Şîrîn Haykir xwest hemû girtiyên siyasî yên di zindanan de werin berdan. Roja Eydê cezayê xilas bihê 15 rojê mayî rabî dîsa heştek dît dayî. İnsan hexlerî hey ew hey eve kar nexa hegî welê ser insan hexlerî yê ji tedxile ka varişa wa ka ewa wa nexwe ev çi ev çi sûcê wî mane eve cezayê xwe kir zehmetê xwe bûra me divê hemî ji girtî çi girtî hebe me divê bê berdan me divê variş bibe me divê Dinya xweş bibe em em ji mirê kayê ma me nabê xwe. Bangewaziya me ev e min divê girtî hemî ji bê berdan û min divê kes nemîne tê de ne zelamê min tinê min divê her kesî berdin. Konseya Rêvebir a Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê bi peyamekê Cejna Qurbanê li tevahiya alema Îslamê pîroz kir. Di peyama KNK'ê de wiha tê gotin. Em cejna Qurbanê di serî de li girtî û şervanên azadiyê li gelê Kurdistanê û li hemû alema Îslamê pîroz dikin. Em hêvî dikin ku cejna Qurbanê li welatê me û li hemû cîhanê bibe wesîleya aştî û aramiyê. Deh sal derbas bû lê hîna edalet tune ye. Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, pêncê Hezîrana 2015 an de li Amedê qada îstasyonê mîtînga mirovayiya mezin pêk anî. Çeteyên DAIŞ'ê li hemberî mîtîngê êrişa bombeyî pêk anîn û di teqîna du bombeyan de Ramazan Yildiz, Necnî Kurul, Şehmûz Kaçan, Cîwan Arslan û Alî Turkmen jiyana xwe ji dest dan, bi sedan kes jî birîndar bûn. Derbarê teqînî de li duyemîn Dadgeha Cezayê Giran a Sîncanê ya Enqereyê doz hat vekirin û Orhan Gönder, Îsmaîl Korkmaz û Mustafa Kiliç pênc caran bi muebeta giran hatin cezakirin. Dadgehê dozê Îlhamî Balî kujer Burhan Gökberat kir. Derbarê 14 polîsên ku li qada mîtîngê bi faaliyetên kontrolê peywirdar bûn li çardemîn Dadgeha Cezayê Asliye ya Amedê doz hat vekirin û teva bi sê mehan hatin cezakirin. Şandeya dadgehê ev ceza daxiste du meh û 15 rojan û polîs bi qisûr nehatin dîtin. Derbarê dadgerê çardemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Amedê Gulsum Akkoyun de bi bahaneya dema lêpirsînê de peywira xwe ne baş bi kar aniye gilî hat kirin. Lê derbarê gilîkirinê de tu pêşketin jî çênebûn. CENTCOM, Serçeteyekî DAIŞ'ê hat girtin. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOM di daxuyaniya doh de ragihand ku di operasyonên dawiya meha Gulanê de serçeteyekî DAIŞ'ê hatiye girtin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku artêşa Amerîkayê beşdarî şeş operasyonan li Iraq û yek li Sûriyê bû. Li gorî daxuyaniyê di encama operasyonan de hejmarek çete hatin girtin û yek jî serçete du çeteyên DAIŞ'ê li Iraqê hatin girtin. CENTCOMê diyar kir ku operasyon bi hevkariya Xesedê û artêşa Iraqê hatiye lidarxistin. Wezîrê Parastinê yê Elmanya, Pêwîstiya me bi 60,000 leşkerên din heye. Wezîrê Parastinê yê Elmanyayê Boris Pistorius li Brukselê diyar kir ku ji bo ku bersivê bidin kapasîteyên parastinê yên nû yên ku NATO dixwaze. Pêwîstiya me bi qasî 50 heta 60,000 leşkerê din heye. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Pete Hegseth li Brukselê di civîna wezîrên parastinê yên welatên Îtifaqa Atlantîkê axifî û hişyarî da ku nabe welatên NATOyê bi Amerîkayê ve girêdayî bimînin. Trump Amerîka li welatiyên 12 welatan qedexe kir. Li gorî belgeyeke ku ji aliyê Qesra Spî ve hatiye weşandin, Donald Trump bi îdiaya parastina welêt ji terorîstên biyanî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka li welatiyên 12 welatan qedexe kir. Efxenistan, Myanmar, Çad, Komara Kongo, Gîneya Ekvator, Erître, Haîtî, Îran, Lîbya, Somalî, Sûdan û Yemen dikevin ber vê biryarê. Biryara qedexeyê wê di nehê Hazîranê de bikeve meriyetê. Her wiha heft welatên din jî wê bên astengkirin. Trump îdia kir ku qedexeya li ser van her 12 welatan ji ber êrişa li Coloradoyê hatiye dayîn. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.